Bele temaşevan hêja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser rewşa aborî bi giştî li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ez ê berê xwe bidime aborînasê Kurd Şikrî Yûsif ku niha bi min re ye. Birêz Şikrî dembaş. Bandora bihabûna leyreya dolarê Amerîkî li hember leyreya Sûrî ku nêzîkî 1200 leyre bûa her yek dolar çi rewş peyda kiriye vê giranbûnê çi xwendina we jê re heye? Belê êvara we bi xêr. Rastî îro leyra Sûrî di haleka inhiyar tam de ye, inhiyareke tam ji leyra Sûrî re ye. Leyra Sûrî nema dikarê muqawema dolar bike heta giha merhelekê em dibêjinê de niha leyra Sûrî di haleka in'aş tam de ye dieyşê. Li vê dê li wed'ê sûkê irtîfaeke mizdewec çê dibê bin muqabil sûkê jî îro çiqa dolar tê hildan li sûkê jî ser bihatir dibê yanî tu diçê kîja mehelî tu derbas dibê kîja mehelî ew mehelê henê ale hespa wî ya ser tawlê ya û tu dawa çi dikê mucered ey tişt tu bikirê derbî dolar dikê bi 1200 î nûka dibêjê te dibê hevqasî dê dêm. Li vir jî tişkî dî çêbû îro tu çê sînaa li sînaa nema xirada difiroşine te bi Sûrî teamulayê bi dolar te dikê yanî xortê kevalê me çû keşafek kirî ji seyarê de got heqî îna 20 dolar in rabû got çiqê çiqa Sûrî got na ez nema qîma xwe bi Sûrî tênim divê tu bi dolar bidê min yanî yanî teamula me bi rojava re rastî giha merhelekê ino em em yê gihê merhelekê ino dawa dolar bikin nema dawa Sûrî bikin. Baş e birêz Şikrî. Ev li ser weke kirîn û firotin wekû barê jiyanê li ser welatiyan çi bandor kiriye? Ê rastî em miletê Rojava bi şekil am miletekî ne ew miletê ku em bê wela gelkî têr ne û gelkî feqîr ne. Mistewa em dikarin bêjin meqbûl e. Bes îro dolar ev tedehur ji dolar, ev serfa dolar, ev bilindbûna dolar te'de gelekî sûkê kir, sûk gelkî biha bûa, alema feqîr heye. Tu diçê îro elbeke şîr dikirê zarokê re ew elba şîr çar roja dimênê, îro heqê 4500 dolar e yanî 450 efwan 4500 e. Îro rastî teamul bi sûkê re nema dikarê tu teamulê bikê lienno Gelekî tişt biha bûna ê got dakevî sûkê yanî wê roj ez çûm wilo mêj xwe re weke nehvikê bêjin îro tu xortekî çû sûkê xirad na bikirê danîbû memnû sefîr yanî çê nabê tifîta bidê wexta tu derbas bî mehel xelas es'ar bilind in yanî ev na mewcûd e di sûkê de li sûka Qamşlo ez bi xwe çûm mihazir bûma. Yanî ewela tu dibê ev xirab çi ye? Tu dibê bi hev qasî ye? Tu dibê uff ew gelek e. Rastî si'r gelekî biha bûne. Baş e birêz Şikrî, li ser eqaratan çi bandor kiriye û xelkê welatiyên asayî yê sivîl çi di nava de belav bûye, ew çi dibêjin, helwêsta wan li hember vê girabûnê çi ye û daxwaza çi dikin jî di heman demê de? Rastî ji bi nisbe ji eqarata re ew es'arê wilo fahş ne gelekî ne, es'arê eqarata belkî kirî û firotin nebê, ew hebê bi şekilekî alem dixwazê xwe ji perê Sûrî xilas kê, dibêjin dibê mo xirad na tişna ji xwe re bikirê, çêtir e got tê teamulê perê Sûrî bikê. Bi nisbê ji kirê re yanî tu diçê heta eqarat rastî li Hesekê kirê, xaniyê kirê gelkî biha bûna te'del li milet hatiye xistin miletê nazih. Ê goşt serê kaniyê û ji Til Temir baz dayîn, hatin koçber bûn, xwe li Hesekê girtin, ew li Qamşlo girtin, es'ar gelkî biha bûne. Bes ew bilindbûna gelkî zêde ji bi nisbê ji es'arê eqarate re gelekî nîne, bes gelekî es'arê mewadê xîzaî gelkî biha bûne. Baş e birêz Şikrî, pirsek derbarê mûçexweran de fermanber muwezef, ew ên ku meaşê xwe ji dewletê û herwiha ji PYD'ê werdigirin. Ew bi çi awayekî jiyana xwe birêv dibin, herwiha kesên ku bes bi destê xwe îş dike, amil em bêjin. Ew barê jiyana wan bi çi rengî ye gelo? Ev bandor yanî çi ji xelkê kiriye tesîra bi hebûna dolar û malên asayî welatiyên bêjin feqîr, hejar bi çi rengî jiyana xwe birêve dibin rojane? Ez ê xeleka ewil yê mosfê dewletê ratibî na gelkî hindika ez ez dibêjim haleke me'sawî dieyşê. Bi nisbê ji ê piçkî ê îdare zatiyê re dibêjim piçkî bi îtîbar ratibê wa piçkî bilindtir e ji ê dewletê ew piçkî em dikarin bêjin ew jî te'del wa hatiye bes ne ew te'dêre weke dibêjê hê negihaye bes yê gihê heke dolar halo bimênê û werê hildan û bigihê 1500 ê yê te'de gelek li alemê werê. Bi nisbê ji alema ey dil amîrê re Xwedê muînî bê leno wellahî nema diwêrê herê sûkê. Wellah nema diwêrê herê sûkê. Baş e birêz Şikrî. Her welatek dema ku rewşeke bi vî rengî ser de tê, çare divê şêre were dîtin. Gelo çare çi ye ku kêmbûna bihayê lêreya Sûrî li hember dolar nemîne yan ku lêra Sûrî hinekî bihayê wê çêbibê li hember dolar û vegerê weke nabêjin berê weke vegerê 500 600 ka tiştekî normal pêwîst çi were kirin? Gelo rijêma Sûriyê Wekû dewleta Sûriyê ku hukm dike wê dirê rijê karê bandorekê dibê çi bike heta ku leyra Sûrî bi heyê wê vegerê di heman demê de jî PYD ku desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê dike navçeyên Kurdî. Ew di vê giranbûnê de helsûkefta we çi ye? Mewqifê we çi dibêjin çi dine xuyakirin? Wekû karvedan li ser erdê ji bo alîkariya xelkê ew çi dikin? Temam. Îro rastî ji ber li hikûmeta Sûrî Bengil Merkezî haleke neaşî daîşê. Bengil Merkezî ez dibêjim berî niha yek mesûlê Benga Merkezî bû piçkî karîbû bi seyterê ne îro ew îqale kirin em niza sebeb çi ye ev belbelaha çê bû. Bi nisbe ji îdara zatiyê re bi îtîbar em dûrî hikûmetê ne em rexê li îdara zatiyê ne. Îro îdara zatiyê dikarê seyterê ser vî tiştî kê bi deh xeleka ewel şî teamulê bi dolar kêm bikê. Neqebêna tucara yanî weke dibêje kêm kê teleb teleb ser dolar kêm kê ya duwa îdara zatiyê dikarê e'ba weke tiştin hene ser muwatin kêm bikê meselen ew jî daxê sûkê çilo daxê tişna meselen mudarabê bi tucara û muhtekrîna re bikê rusûmê cumrukî. Îro Resûmê Cumrikî ê Me'berê Sêmalka dikare kêm bike ji bo xatirê tiştê ku ji xaric were ji daxil were bikar bê weke dibêje bifiroşê vî miletî bi tiştî kêm kir. Ya dî muraqeba temwînî nîne ji mehelata re ji ticara re nîne muraqeba temwînî nîne betaten belkî mehelek di do çav ser hebin wekî dî ez dibêjim ino muraqeba nîne. Fa bikaribin lîcanina bi şeklênin ew lîcanê henê ser va tişta biseknênin. Îro demekê bidine heval bidine ê felah ê muzare bi zûra bidinê da arîkariyê pê re bikin ji aliyê semadê û masemadê yê karibin yê karibin piçkî vî tiştî bofirên ew muwadê xîzayî ke bacan, xiyar îla axirî biqedinê ji sûkê re. Ya dî Weke dibê dikanine merkezî çê bikin ji mustehlikîna re bi esarê teklûfê. Lano tê wexta tu sûkê dikirê ew tu ji ji mabedê sêmalka dikirê tu dikarê wilo bifiroşê milet bi îtîbar tu xwe tu ser milet sekinênê. Ji bo yê xatirê ku tu bikaribê va tucara û ê ku ser vî tiştî bisekin tu a bisekinênê. Ya dî tethbît îro tiştek heye esar esarê mehrûqata divê tu ser bisekinê îro ey ziyada ey ziyada ji tu zêde bikê ji esarê mehrûqata re bil muqabil ziyadek di sûkê de re çêdibê û nihiyarek di sûkê de çêdibê. Xelekeke dî jî îro tu de'm bidê sînaa evê ku karekî dikin ey karê ku tu di vî welatî de bikê mo arîkariyê bo re bikê ji bo xatirê ku sînaet li cem me qewîn bê. Tiştekî dî îro mustelzematê sûkê, întacê zîraî, tu biwefrênê û tu de'mê bidê felahîna bi şekil am. Ya dî tu dikarê merekezê dewacna evê ku ferûc û mirîşka û hêka tu wa zêde bikê ji bo xatirê ku tu seyterê ser vî tiştî jî bikê. Gelek tiştan rastî mo dikarê serê bisekinê. Ya muhim tu nehêlê pez û mapez ji vir derkevê bi emeliyatê tehrîb leno ew goşt jî ku ji vir derkevê giran dibê. Esa îro çêlek li cem me hatiye heqê wê na çar melyon û nîv yanî meblexekî xeyalî ye yanî. Îro tu diçê berxekî dikirê sûkê heqî 700 hezar e meblexî xeyalî ye. Manato kîloya goşt giha giha 15 hezar e giha 10 hezar e. Fafka tişt hene mot karê serê bisekinê, îdaret karê serê bisekinê û munafesê bi sûkê re bikê. Baş e birêz Şikrî dawîn pirsyar. Ew bazirgan ticarên mezin heta çi radeyekê ew bi xwe îstiglala weda dikin û îhtîkarê dikin ji ba kelûpelên xwarinê re û ew bi xwe jî sehrê ji cem xwe zêde dikin bê ku kesek wa çavdêriyê bike kontrol bike. Belê. Îro rastî sûka sûka Qamşlo ser pênc ticar in, çar ticar in îstihkamê bi sûkê dikin. Ev sûka henê hemû bûye ya wa. Teban perê wa zehf in. Wexta gava ku pere werin û weke dibêjê tu şixulên va pere nebî ez jî ez çi kim? Ez ê kima mewadê xîzayî û ez ê kima qebwa de. Ez ê qebwa tu çi kim? Es'ar hatine hildar ez jî es'ara rotîniyê tê hildar. Yanî bileks ew feydê ne yanî. Fe gereke reqabet çêbê li can werine şeklandin muraqebtiya vî tiştî bikin. Pênc şexs îstihkamê bi mentîqa Cizîrê hemûkî kirin. Gelek spas ji bo birêz Şikrê Yusuf Aborînasê Kurd ku tu li gel min bûyî gelek spas.